Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Salat û selam li ser Pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî Misilmana di vê sohbeta xwe de em ê hinek duayê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam dikirin em ê wa bêjin. Çunku Pêxember aleyhîsselatu weselam di dua de tiştin ji Xuda dixwestin û di dua de hifza xwe ji tiştina dikir, em ê dua ke Pêxember aleyhîsselam ku hem ji Xuda tişt xwestina û hem jî hifza xwe ji tişta kiriya em ê wê bêjin. Hatiye rîwayetkirin ji Zeydê kurê Erqem dibê bê çawa Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye ez jê wilo ji we re bêjim. Dibê Pêxember aleyhîsselam wiha digot yanî di duayê xwe de Allahumma innî e'ûzû bîke mînel eczî Digot ya Rabbî ez hifza xwe bi te dikim ji acizbûnê. Yanî acizbûn ew e ku bê ez nikarim filan tiştî bikim. Yanî xwe tembel dikê. Wel keselî û hifza xwe dikim ji kasûlbûnê. Kasûlbûn ew e ku hema xwe berdê erdê, rûnê û ti îşî nekê. Êdî Pêxember aleyhîsselam gotiye Ya Rabbî ez hifza xwe dikim ji acizbûnê û ez hifza xwe dikim ji kasûlbûnê û wel cubnî ez hifza xwe dikim ji tirsonekbûnê û wel bixulî ez hifza xwe dikim ji bexîlbûnê wel heremî û ez hifza xwe dikim ji yextiyarbûnê we ezabil qebrî û ez hifza xwe dikim ji ezabê qebrê. Allahumma, ya Rabbî, atî nefsî teqwaha, ya Rabbî tu teqwatiyê bide nefsa min, yanî teqwatiya nefsa min bidiyê da. We zekkîha, tu nefsa min paqij bika. Ente xeyru men zekkaha, ya Rabbî tu en xeyrê yê ku nefsê nefsa min paqij bike ya. Ente welîyuha, tu dostê nefsa min î, tu welîyê wê yî, tu xwediyê nefsa min î, yê ku tu nefsa min muhafaze dikê tu yî. We mewlaha, tu seyîdê, tu mezinê, tu xwedayê nefsa min î. Allahumma, ya Rabbî, înnî e'ûzû bîka, ez hifza xwe bi te dikim, min ilmin la yenfe'û, Wî ilmê ku menfîetê nedê ez hifza xwe bi te ji wî ilmî dikim. We min qelbin la yexşe'u ez hifza xwe dikim bi te ji wî qelbê ku tirsa Xuda tê de tune bê. We min nefsin la teşbe'u û ez hifza xwe dikim ji wê nefsa ku têrxwarin jê re tune bê. We min da'wetin la yustecabu leha û ez hifza xwe dikim bi te ji wê duaya ku ne wê qebûl kirin, ku tu cewaba wê nedê. Yanî Pêxember aleyhîsselam ev dua dikir. Hifza xwe kir ji çi? Pêxember hifza xwe ji acizbûnê kir. Hifza xwe ji kasûlbûnê kir. Hifza xwe ji tirsonekbûnê kir. Hifza xwe ji bexîltiyê kir. Hifza xwe ji nexweşiyê kir, ji yextiyariyê kir. Hifza xwe ji yextiyariyê kir. Wê yextiyariya goyan yê dîmho pê şepirze dibê. Û Pêxember aleyhîsselatu weselam hifza xwe ji ezabê qebrê kir. Û Pêxember ji Xuda wiha xwest, Go ya Rebî tu teqwatiya nefsa min bidiyê da. Ya Rebî tu nefsa min paqij bika, çiku en xeyrê yê ku nefsa min paqij bikê tu yî. Go ya Rebî tu yê ku nefsa min muhafaze bikê tu yî, tu xwediyê nefsa min î. Û Pêxember aleyhîsselatu weselam ev dua jî kir, Go ya Rebî ez hifza xwe dikim ji wê zanebûna ku menfîetê nedê. Yanî miho zanebê û ew zanebûn menfîetê nedê miho, boş e. Ji ber wê yekê Pêxember aleyhîsselam hifza xwe ji zanebûna ku menfîetê nedê hifza xwe jê kir. Mesela em bêjin alim bê û bi ilmê xwe emel neke. Yanî î zane bê, ew zanebûna wî menfîetê nediyê de pê emel neke, ne ji bo Xwedê pê emel bike, ev boş e. Û Pêxember aleyhîsselam hifza xwe kir ji wî qelbê ku tirsa Xwedê tê de tune bê. Însanekî ku di qelbê wî de tirsa Xwedê nebê, ew însan xilasî jê re nîna. Gerek tirsa Xwedê di qelbê miho de hebê. Êdî ji ber wê yekê Pêxember aleyhîsselam got Ya Rabbî ez hifza xwe dikim ji wî qelbê ku tirsa Xwedê tê de tune ya. Û dîsî Pêxember aleyhîsselam got ku ez hifza xwe dikim ji wê nefsa ku têrxwarin jê re tune ya. Yanî mesela qenaet jê re tune ya. Her her dixwazê ku mal bidê hevdû, mal bidê hevdû. Ew jî nexweşiyeke dil e gelî misilmanan. Êdî Pêxember aleyhîsselam hifza xwe kiriye ji wê nefsa ku têrxwarin jê re nebê. Û Pêxember aleyhîsselatu wesselam hifza xwe kiriya ji wan duayê ku nayêne qebûlkirin. Mesela ji Xwedê bixwazê bixwazê û Xwedê Teala duayê wî qebûl neke cewaba wî nedê, eva li boşê çû, xisirî. Êdî Pêxember aleyhîsselam gotiye ez hifza xwe dikim ji wê duaa ku newê cewabdan jê re. Êdî Xuda Eze we Cella hifza me bike ji ilmê ku menfîetê nedê. Xuda Eze we Cella hifza me bike ji wî qelbê ku tirsa Xudê tê de tune bê. Xuda hifza me bike ji wê nefsa ku têrxwarin jê re tune bê û Xuda Eze we Cella hifza me bike ji wî ji wan duayê ku newne qebûlkirin. Û Xuda Eze we Cella nefsa me paqij bike. Xuda Eze we Cella Hifza me bike ji acizbûnê, ji kasulbûnê, ji tirsonekbûnê û ji bexîliyê û ji yextiyariyê û Xuda hifza me bike ji ezabê qebrê. Xuda Eze we Cella zarokê me salih bike. Xuda Eze we Cella dêwbavê me efû bike. Xuda Eze we Cella miriyê me efû bike. Xuda Eze we Cella di dinyayê de jî qenc cê bidê me, di axiretê de jî qenc cê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike, xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.